Bi helkefta hatina Cejna Newrozê li Rojavayê Kurdistanê festîfalek li dar ket. Bi amadekariya Komela Hêlîn a Zaroka bi navê Kulîlkên Newrozê li bajarê Qamişlo. Ku ev festîfal hate amadekirin bi taybet ji bo zarokan. Di vê festîfalê de gelek çalakiyên cûr bi cûr hatin pêşkêşkirin. Îro cejna me ye me heme cilê xwe yê kurdî li xwe kirine me hatine ji bo kêfa Newrozê. Gelek saziyên muzîkê û şanoyên peylisanî û herwiha hunermend tê de beşdar bûn. Denê me Festîvala Kulîlkê Newrozê çêkiriye a duyekemîn. Me par jî vê festîvalê em rabûn û bi rastî me xwest em vê festîvalê çêkin ji bo xatirê zarokê xwe. Zarokê me gelek tade nefsiya we hat. Ji va zirûfê me yî dora me yî êgo nexweş bi rastî ana jî em dixwazin kêf û xweşiyê bixin dilê wan de. Ev çalakî tê wateya ku zarok şêweyên cengê ji bîr bikin û rojên zaroktiyê bijîn. Di destpêkê de ez karim bêjim Newroza we pîroz be. Yanî hûn dizanin ku îro ev şoreşa hanê ê ku herî tehde xwarin zarok bûn. Ez bi hêvî mim ku em karibin piçikê kêf û xweşiyê têxin dilê wa de. Newroza we pîroz be. Zarokin Rojava berî mezinan Newroza xwe pîroz kirin bi cilên xwenî rengîn. Kulîlk di buharê de vedibin. Zarok jî kulîlkên civatê ne û behra wan di her cejnê de heye. Nemaze cejna Newrozê. Xunav Îsa Rûdaw, Qamişlo.